Hejmara xorta di civakê de dewra gelkî kêm e. Me'l ilm ino ê berê ne muteelim bûn jî bes dewra wana bêtir e. Eleqat îctîmaî berê firetir bûn bêtir bûn jê ana. Ê ana bi Facebooka daketine û bi înternêta. Yanî nema qewmî ji war muhim e, tişkî wilo ji war muhim di nisbaq gelkî hindik heyî ji wa bes yana a pir na. Serê sediyê dikaribê 75 ne muhtem e ji va tişta gişî rî. Ji bo xorta, xort wek dibêjin mexlûb ela emrihim. Xort çi qasî miseqef be û çi qas jêhatî be tê biner ê jê mestir heta bi emir be di hizbê jî jê kemtir be di ser nîtaqê hizba bû le nehê xuya bike. Îştexaliya heq a dinere zaneyê wilo guh îştexaliyê wî nakin yanî wilo naxwazin wî bidin yanî bêwela wek te sehê û heta yanî Qadî Mihemed gotî gotî gelekî fêdê wî ji xorta bikin û derfetê bidin wana û ew bêhtir yanî wek xwîna wî germ e. Û ji ê mezin bêhtir bîr dibe û kare wek bi mujtemeyê xwe pêş xîne. Dewra xorta gelkî di mujtemeyê me de heye. Bi îtîbar gelek di cîlê şebab de safirên ji derve ê giman jî ekîd wê dewra we hebe yanî bê wan tedrîs namîne, telîm namîne, wê kî eydî amî lê bişuxile. Fe dewra xorta gelekî heye di mujteme de. Xort mixabin yanî lilesef ino ti dewra wana di heyata ne îctîmaî de heye li Rojava li mujtemeyê Kurdî bi şekil am de ji ber mujtemek hîn hizbîtî tê de ye û hîn qal û qîl tê de ye û dewra xitiyara tê de ye û dewra eşariyetê tê de ye mujtemeyê wilo cewê wênê am yanî giş wilo bi fe ez bêxey xort nikarin tiştekî bikin. Lilesef xort firsend ji war hatin yanî bes ew jî yanî extayê wana hebûn xibra wana tune bû muqeyed in hîna yanî bi umûrê eşarî bi umûrê îctîmaî bi umûrê hizbî yanî. Fe ez dibê qey ne di berê de û ne ana de ti dewra xorta di mujtemeyê me tune yî nikarin tişkî bikin karin birevin hew û reviyan û ê li vir mani jî ez dibê qey tiştik destê wa tune yî û hew fî mewqif muteferricin yanî ji xwe re diştexilin û bûnî şexsîn îftîradî ji xwe re ser Facebook ji xwe re tişta dibêjin ne zêdî wilo ser erdê xort nikarin tişkî bikin û ev dewra gi din wana yanî em din jinê û din xorta ez dibê qey dewrek wilo şeklî yanî ne zêdetir umûr ne destê wa de ne ne sahib qerar in. Nikarin ne tişkî bikin û carna nikarin biştexilin jî. Yanî haletek li cema çê nikarin raya xwe jî bêjin. Gureya xwe dibêjin jî bi dizî wilo carna wilo ji xwe xweş dikin. Bi nisbê ji xortar li mentîqa me serê sedî ez karim ji te re bêjim deh nemane. Ew dehê ku mane jî kê cî li nêt e. Timî di enternêtê de yî, timî fikra wî na meşxûl e, a wê bê girtin her eskeriyê. Îro mesrûfa wî na tune yî, mesele nikare her bişuxile, nikare derkeve, nikare karkî bike. Dihêle xort timî wilo di malê de bimînî ya cîkî enternêtê nêzîkî wî na hebe timî serê wî na ya di enternêtê de yî ya dora wana di mujteme de gelkî zeîf bûyî. Bi îtîbar nisba pir derketî ji derve. Nisba hindik mayî. Ew nisba hindikî mayî jî kê Tu dorê nikare bike bi îtîbar nû beriya ne me got nikare derkeve.